KYK'da öğretmenler konusu. Be hezaran kesên ku bi biryarnameyên bi hukmê zagonî ji kar hatine dorxistin, dibin banê, platforma mexdûrên KHK-yan de digihin hev û daxwaza vegerîna serkar û lêvegerandina mafên xwe dikin. Li Diyarbekirê jî bi piştgiriya 13 sazî û rêxistinên parastina mafên mirovan, civînek hat li dar xistin. Û siyasetmedar û kesên ku bi KHK-yan ji kar hatine dorxistin, li ser rê û rêbazên bi destxistina mafên xwe gotûbêj kirin. Mehmet Şahîn jî mamoste ye. Ew jî bi KHK-yan ji kar hatiye dorxistin. Li gorî nirxandina Mehmet Şahîn, sedema hemû pirsgirêkên li Tirkiyeyê pirsgirêka Kurd e û mexdûrên herî zêde yên KHK-yan jî Kurd in. Her çi qas li Tirkiye weke pirsgirêka KHK-yan ya jî hukmê qanûn da biryaran bê dîtin jî asil dibin geh û de pirsgirêka Kurd ye. Îro em her tim dibêjin. Îro xala me ya yekemîn an jî pirsgirêka me ya yekemîn vegere kar nîne ya jî ev mağduriyeta KHK rakirin nîne. Em dizanin ku heya Tirkiye demokrasî serwer nebe li Tirkiye, hema heta pirsgirêka Kurd çareser nebe, îro mağduriyeta KHK bê rakirin jî dê siba mağduriyetê cuda cuda car de pêkwerin. 140 bin kişilik veya 250 bin kişi Piştî hewla derbe leşkerî ya 15 tîrmeha 2016'dan di 20 tîrmehê de li seranserê Tirkiye û Bakur rewşa awarte hat ragihandin. Di 23 tîrmehê de biryarname bi hukmê zagonê ya yekem ku bi jimare 666 hat ragihandin û bi vê KHK-yê bi sedan sazî û dezgeh hatin girtin. Bi KHK-yên berdewam jî bi hezaran kes ji karên xwe hatin dorxistin û zindanî kirin. Rayedarên hikûmetê amade dikin ku piraniya van kesan li dijî hebûna dewlet û hikûmetê tevgeriyane. Lê ji bo ku neheqî li ti kesê neyê kirin, li ser her dosyayekê hûrnerîn tê kirin. Kesên ku ji kar tên dorxistin serî li dadgehan didin. Heta niha, tenê li Diyarbekirê nêzî 4000 kesan dîsa vegeriyane ser karên xwe. Kesên ku bi KHK-yan ji kar hatine dorxistin, amade dikin ku ew gelek mağdur bûne û ji ber rewşa wan ti kes deriyê kar jî li wan venakin û gelek neheqî li wan hatiye kirin. Ez Zanîngeha Dîcle Üniversite, Zanîngeha Dîcle Ezûl Mamoste bûm. Piştî va KHK berî niha 3 sal em hatin îhraç kirin. Bê sebeb şeveke me navê xwe di lîsteke dedît, me mezan gavê em hatine îhraç kirin. Ama ji bo çi, ji bo me çi kiriye em nizanin. 2016 da îhraç bû. Gelekçe dibe 2014 salî da te 25 kağıt da nam xalî le lokantê. Gelekçe bir ayı. Adam ne kadın bir şıkkı? Yasak yani. Dibin banê serokkomariya Tirkiyeyê de komîsyona lêkolînê ya kirariyên rewşa awarte hat sazkirin. Ev komîsyon li ser dosyayên kesên ku bi KHK-yan ji kar hatine dorxistin lêkolînê dike. An biryara vegerandina serkarê wan dide, an jî serlêdanên wan red dike. Gelek kes hene ku dibêjin, ew hêdî nikarin li ti cihekê bixebitin û rastî neheqiyeke mezin tên. Lê dê bi piştgiriya hev bigihin mafên xwe. Hasan Kösen, Kurdistan 24, Diyarbakır.